Me got merheba ey mirovahî. Xalê Şêro xêr e tu îro pir bi hêrs î. Erê xwarzê min ez pir bi hêrs im. Ya vê sibê ez nava ciya de bûm min hêrî telefona min zir zir lê xist. Min got elo tu kî? Got ez Selo. Kîjan Selo? Ya Selahattin Demirtaş. Min got ha Selahattin abê kerem ke tu çi dixwazî? Got ya xalê Şêro got min bihîstiye li Almanya hin kesa gotiye niza em çûne me dar di pusûlayê de nedîtiye. Hineka gotine nizam em morê li kê derêxin. Wisa nego. Ya min got li hefsê de haya te ji her tiştî heye. Hema pûrt bi serê min va nema ez hêrs bûm zanî. Mêze ez ji we re dibêm tî baş goyê xwe bide min xwarzê min ê zeq û şaxî hûn jî baş goyê xwe bide min. Hûn ê dengê xwe ça bi kar bîne ez niha ji we re dibêjim. Mêze li vê derê çi heye dara me heye darek. Di nav darê de pelê wê şîn hene nav darê de jî roj heye. Li binî di nivîsê Yeşîl Sol Partî we got erê. Li vê derê jî xelekek me heye. Hûn ê mora xwe li nava vê xelekê bidin. We got erê nava xelekê ha mêze yekî lê xistiye. Kuro ez zanim tu dizanî xwarzê min ê zeq û şaxî. Biçe parvekirinê nabe, biçe nîşanî diya xwe bide, bavê xwe bide, kalê xwe bide, pîra xwe bide, apê xwe bide, xalê xwe bide, metika xwe bide, xatîka xwe bide, amojna xwe bide, xalojna xwe bide, nîşanî pisê pismamê xwe bide, nîşanî cîranê xwe bide, nîşanî gundiya bide. De hadê rabin ez qurbana me rabin. Weyy. Veguherê. Wey darê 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 dara şîne wey darê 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 dara şîne.